reqs û semayê û şahiyê û dîlanan û bilindkirina ala pkk û wêneyên Ocalan, xwepêşanderên Berlînê vê awayî pêştgirî û pêştevaniya xwe dane xelkê Efrînê. Di demekî de ji ber êrîşên asmanî û bijahî ser gundên Efrînê rojana şehîd dikevin û bi sedan derbeder dibin û bi dehan mal têne roxandin. Alîgirên pkk bi bilindkirina wêneyên Ocalan, bi gerandina şahî û dîlanan û gotina stranan û muzîkan piştevaniya xelkê Efrînê di roja sêyê vê mehê de kirin ku ew yek bû cihê nerazîbûna xelkê û li ser tora civakî ew nerazîbûn bi şêweyekî berçav hate xuyakirin. Di her xwepêşandanekî de ji bo Efrînê têne lidarxistin ala PYD û PKK têne bilindkirin. Gihiştiye astekî ku nema mirov cudahiya xwepêşandanên pêştevan ji bo Efrînê li ser xwepêşandanên piştgiriya Ocalan ji hev cuda dike. Tevî alîgirên PKK dizanin wêneyên Ocalan li Almanya qedexe ne. Di her çalakiyekî de dema revenda Kurdî dixwazin çalakiyekî ji bo Efrînê li dar bixin, endamên PKK wêneyên Ocalan li xwepêşandanan bilind dikin. Ew yek dibe cihê nerazîbûna polîsa Almanî ew çalakî têne qedexe kirin. Her li Efrînê jî dema xwepêşandanên şermezariya êrîşa Tirkiyê têne lidarxistin, bi tenê durişm û sloganên bê serok jiyan nabe, wêneya Ocalan her car û car tê bilindkirin.